Di wan rojan de Qeyser Augustos emir da ku hemû xelkên dinya Romayê bên jimartin. Di wê demê de gava Kurenios serdarê Sûriyê bû, ev hejmartina pêşî bû ku hat kirin. Û her kes çû bajarê xwe da ku xwe bide nivîsîn. Ûsiv jî ji bajarê Nisreta Celîlê çû Beytlehmê, bajarê Dawid ê li Cihûstanê, çimkî ew ji mala Dawid û ji bavikê wî bû. Ew çû wê derê da ku xwe bi dergistiya xwe Meryemê re bide nivîsîn. Dergistiya wî jî bi zaro bû. Gava ew li Beytlehmê bûn, dema zarokanîna wê hat û wê kurê xwe yê nixurî anî. Wê zarokê xwe di pêçekê de pêça û di afirekî de danî. Çimkî cihê wan li mêvanxanê tune bû. Îcar li wê derdorê şivanan bi şev li çolê li ber keriyên xwe nobe digirt. Milyaketekî Xudan ji wan re xuya bû û rûmeta Xudan hawirdora wan kir ronahî. Tirseke mezin ket ser wan. Milyaket ji wan re got. Netirsin. Ez hatime ku ez mizgîniya şabûneke mezin bidim we ku ji tevahiya gel re ye. Îro li bajarê Dawid xilaskarek ji we re çêbûye. Ew jî Xudan Mesîh e. Bila ev ji we re bibe nîşan. Hûn ê zarokekî di pêçekê de pêçayî û di afirekî de razayî bibînin. Û ji nişkê ve ordiyekê leşkerên ezmên bi milyaket re xuya bûn. Pesnê Xwedê didan û gotin. Li bilindahiyan ji Xwedê re rûmet. Û li ser erdê li ser wanên ku Xwedê ji wan razî ye silamet. Çaxê milyaket ji dora wan hilkişiyan ezmên, şivanan ji hev re got. De werin em herin Beytlehmê û vî tiştê bûyî yê ku Xudan bi me daye zanîn bibînin. Îcar ew bi lez çûn. Wan Meryem, Ûsiv û zarokê di afir de razayî dîtin. Gava ew dîtin, wan ew xebera ku li ser zarok bihîstibûn belav kirin. Hemû yên ku ev bihîstin li tiştên ku şivanan ji wan re got, şaş man. Lê Meryemê ev xeberên ha hemû di dilê xwe de hildianîn û kûr li ser wan difikirî. Çaxê Îsa li Beytlehema Cihûstanê çêbû, ji rojhilat stêrnas hatin Orşelîmê û pirsîn. Ka padîşahê Cûyan ê ku çêbûye li ku derê ye? Me li rojhilat stêra wî dît û em hatin ku biparêzin wî. Gava ku Hêrodes padîşah ev yek bihîst, ew û hemû Orşelîm jî pê re bizdiya. Wî hemû serekên kahînan û şerîetzan li hevdu civandin û ji wan pirsî, Ka Mesîh wê li ku derê çêbe? Wan jê re got. Li Beytlehma Cihûstanê. Çimkî bi destê pêxember wiha hatiye nivîsîn, Û tu, ey Beytlehma li welatê Cihûda! Tu di nav serwerên Cihûda de bi tu awayî ne ya herî kêm î. Çimkî ew serdarê ku şivantiya gelê min ê Îsraîl bike wê ji te re be. Ew stêra ku li rojhilat dîtibûn li pêşiya wan çû heta li ser cihê ku zarok lê bû rawesta. Gava ku wan jî stêr dît bi şahiyekî mezin dilgeş bûn. Ew ketin malê û zarok bi diya wî Meryemê re dîtin çûn ser çokan û perizîn wî. Sindoqa xwe ya xezînê vekirin û diyariyên ji zêr, cewîşêrîn û mûrî pêşkêşî wî kirin. Piştî ku di xewna xwe de hatin tenbîhkirin da ku venegerin ba Hêrodes, ew di reyekî din re çûn welatê xwe. Navê wî Îsa ye. Rêga wî ronahî ye. Xweştavî û aştî ye. Hey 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 dest pê ke. Sirûda şîrîna pêva Xwedayê şîrîna pêva Xweda. Îsayî got, Ez im rê ku rastî û jiyan. Xwîna wî li ser xaçê bo me bû soz û peyman. Hey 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 şivan ke pîroz e Xwedayê dilsoz e ey Xwedayê dilsoz e. Bawerdarî, dilpakî. Nav milet em Kurdî. Ji vata em çirayne. Navê wî rizgarîn. Hey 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 Îsay em hilbijartî peyva wî em bigirîn.